Serokê Rûsyayê Vladimir Putin ragihand ku destwerdana Tirkiyeyê ya leşkerî di Sûriyeyê de yasayî ye û ji mafê Tirkiyeyê ye ku êrîşî terorê bike li ser sînorê xwe yê girêdayî bi Sûriyeyê re. Ew jî li gorî binemaya rêkeftina Adana ya ku di sala 1998 an de navbera Tirkiye û rejîma Sûriyeyê de hatiye encamdan. Em rêzgirtinê li berjewendiya hevparê xwe yê Tirkî li deverê dikin û rêkeftinek di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de heye ji sala 1998 an ve di derbarê şerê terorê de û hemangiya di navbera her du welatan de derbarê şerê terorê, ji ber wê yekê jî destwerdana Tirkî di Sûriyê de yasayî ye. Serokê Rûsya rewatiya destwerdana Tirkiyê di Sûriyê de li ser binemaya rêkeftina Adana ya ku di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de hatiye emzekirin dibîne. Rêkeftina Adana hejmareke xalê li xwe digire, xalên sereke jî tekeziyê li ser terorkirina PKK'ê dike. Serbarî ku ji mafê Tirkiyê ye ta kûrahiya 5 kîlometreyan derbasî Sûriyê bibe û şerê çekdarên bi ser PKK'ê ve bikin, Eger li ser sînorê Sûriyê bi Tirkiyê re hatin dîtin. Li gorî rêkeftina navborî nabe rejîma Esed piştevaniya pkk û serokê wê Abdullah Ocalan bike, serbarî derxistina Ocalan û qedexekirina çalakiyên bi ser pkk ve li Sûriyê. Rojnameya Quds El Erebî ameje bo yekê kiriye ku tevî mijara devera aram e ve çend sal e hatiye pêşkêşkirin, Lê berpirsên Tirkî tu caran behsa rêkeftina Adana nekiriye û ji bo cara yekê Serokê Rûsyê Vladimir Putin berî ku bi hevşanê xwe yê Tirkî re li Moskow bicive, di kongirekî rojnamevanî de ameje bi rêkeftina Adana kir ku tê diyarkirin ku lêkolîn û danûstandinên dirêj li ser rêkeftinê hatine encamdan di navbera her du welatan de di dema borî de. Piştî ku Vladimir Putin behsa rêkeftina Adana kir, Recep Tayyip Erdogan jî ji aliyê xwe ve pêwîstiya pabendî bi rêkeftina navborî kir û got ku Tirkiye welatê yekê ye, meremên wê di Sûriyê de mirovî ne û tu niyazên dagîrkirina xaka Sûriyê li cem wê tune ye. Ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Derve ya welatê Tirkiye Mevlut Çavuşoglu di kongrekî rojnamevanî de ragihand ku dema ku Vladimir Putin dibêje hebûna Tirkiyê di Sûriyê de yasayî ye, wate rewatiyê û razîbûna Rûsyê li ser destwerdana Tirkiyê di Sûriyê de nîşan dide.